Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Divê celsa xwe niha de em ê ji we re behsa fadîleta sûretê Fatîhayê bikin. Qur'ana Azîmuşşan hemî mezin e lakin sûretê Fatîhayê jê re tê gotin Ummul Kitab, Ummul Qur'an, diya kitabê, diya Qur'anê. Seb'ul Mesanî navê wê fazla zehf in. Ji bo wî qasî em meyzênin Ebî Seîdê Xudrî razîbûna Xweda lê bê. Divê em em seferekî de bûn em derekî peya bûn me îstirahat kir. Divê me meyzand cariyek pîrekik hat. Gowala mezinê eşîra me mar pê vedaye veya tûpişk pê vedaye. Di nava we de eceba hinekî ku doktoriyayî hebê nexweşê me tedawî bikê heye. Dibê pîrek zilamek pê re rabû çû me nizanîbû ku gerçekten doktoriyayî heye. Rabû wî tedawî kir bi îzna Xwedê şîfa stand, şîfa dît. Rabû tam 30 pezî hediye dinê de heqê tedawiya wî. Şîr didine we, şîv didine we, qedrê we digirin. Di wê wextê em vegeran ew zilam wextê vegera me jê re got qey te zanîbû doktoriyê got min du doktor ti doktorî lê nekiriye ancak min doktorî bi Fatiha kitab yanî bi suretê Fatihayê min kiriye. Hinek dibêjin di rîwayeta de heft cara li ser xwendiye û dua kiriye Xwe Teala wî şîfa kiriye. Got me got nexwe em vî pezî dest nedinê heta em hatine her neba pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê em hatine Medîna Munewwer me jê re behsa wî sahabî kir. Pêxember got wî ji ku zanîbû ku ev suretê Fatîha ye, ruqye ye. Yanî tedawiya nexweşa pê çêdibe, şîfa ye. Demek ki Kur'an suretê Fatihayê gerçekten şîfa ye, gava li ser tiştekî mirov bixwênê bi niyeta şîfayê înşallah Xwe Teala şîfayê dişên. Yek jê jî Fatiha kitabê û paşa suretê Beqere du nûr in Xwe Teala dane pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Guhê xwe bidine vê hedîsa pêxember zeh muhîm e. Ji İbn Abbas hatiye rîwayet kirin razîbûna Xweda lê bê. Dibe di Arakî de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail balê bû seh kir dengê ku derîk vebû seh kir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail serê xwe hilda bala sîmana ve ji peygamber re got ku ev derîk ke ji asîmana hênû îro vebû, ti car nevebûbû. Di wî esnayê de melaîketek hate ba peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Got ya Muhammed miskîniya du nûra min ji te re aniye. Xwe Teala du nûr dane te. Beriya te ev her du nûr nedane ti peygambera. Yek jê Fatîhatul Kitab, Suretê Fatîha ye û yek jê jî Amene Resûl û paşa Suretê Beqere. Ji vana çi herfî tu bixwênî îlla Xwe Teala ji te re qebûl dike duayê we ji te re duayê ku tu dua de derbas dibin îllah Xwedê ji te re qebûl dike. Me jî fêm kir ku Fatîha û başa Suretê Beqer du nûrên Xwe Teala dane pêxember û dane ummeta wî lazim e em îlleh li ser ve her du nûra em ji ve her du nûra îstîfade bikin. Fatihatul Quran Fatiha, Suretê Fatihayê suretekî wisa ye pêxember derheqê wê de hat bêjê. Men salla salatan lem yeqra fiha bi ummil Quran fehiye xedacun. Kesê ku li mêj bike ancak dua de Fatihayê nexwêne di li mêja xwe de li mêja wî naqis e, ne tam e. Ji bo wî qasî gereke em zehf ser Fatihayê bisekinin ki elhamdulillah em disekinin lakin sekna wê em bilhassa terawîha de em heqê wê narnê de. Carna hinek mela hene Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha bi heft nefesa xwendiye hinek mela hene Fatihayê tev nefesekî dixwêne di meha Ramadanê de, çi terawîha de. Henekê xwe bi xwe dike. Yanî heqê Qur'anê nadiye de. Werettilil Qur'ane tertîle wî emrê Qur'anê bi cî nayêne. Gelî birayê hêja derheqî Fatihayê de Rabbê Izzetê hat bêjê. Hadîs qudsî ye. Dibê qesemtu salata beynî we beyne ebdî nisfeynî we li ebdî ma sel. Me ev limêja ha yanî Fatîha ku ruknê mezinî di limêjê de ye min nabêna xwe ebdê xwe de ê xistiye du qisim. Tev de heft ayet e. Sê ayet û nîvê pêşî heta bi Iyyâke na'budu aîdê Xweda ye û sê ayet û nîvê paşî aîdê ebdê ye. Rabbê Izzetê dibê ebdê min çi bixwaze zê bidimê de. Wextê ebd bêjê Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Tevê wesfê baş ji ezel heta ebed ji Xweda re bin, Xwedayê ku Rebbê alemê ye. Îdare û sewqa alemê tev di destê wî de ye. Gava mirov ev ayet xwend, sunnet e mirov bisekinê. Li wê dê Rebbê Izzetê jî yê tiştekî ji me re ji melaîketê me re bêjê. Qal Allahu hamideni abdi Rabbi izzetê bi abdê min hemdê min kir. Ve iza qala ar-Rahman ar-Rahim wextê abd bê ar-Rahman ar-Rahim yani rahma Xuda bênîhayet e Rahman e ji rehmayê her kes îstîfade dike kafir, Müslüman her kes ancak Rehîm rehmayê xasê mumina tenê ye. Mirov bê Xweda Ar-Rahman Ar-Rahîm e. Dîsa mirov bisekinê. Li vê dê Rabbê Izzetê bi esna aleyye ebdî. Ebdê min dîsa wesfê min da, methê min da. Feyza qale maliki yewmiddîn gava ebd bêjê ew xwediyê roja cezayê ye yanî qiyametê ew bi xwe mehkema kubra de hakim ew e her kes diçê balê îfadeyê xwe distênê kesê misqalê zer xêr kiribê cezayî dibînê misqalê zer kî guneh kiribê cezayê wî yê bistênê. Mirov bê xwediyê roja qiyametê ye, roja cezayê ye. Dîsa mirovê bisekinê. Rabbê Izzetê dibê meccedenî ebdî, ebdê min şeref da min, qîmet da min. Wextê feyza qala iyyake na'budu ve iyyake nesta'in. Wextê bêjê ya Rabbi ancak em ji te re îbadet dikin. Ancak yardimê em ji te distênin. Em ji te dixwazin. Rabbi izzetê dibê hada beynî ve beyne ebdî. Ev ayet nabêna min û ebdê min de. Cuzê ewel iyyake na'budu ew aîdê min e û cuzê sanî aîdê ebdê min e. Ebdê min çi ji min bixwaze ez ê bidimê de piştî ku hemdê min kir, wesfê min da, şeref da min, îbadetê wî ji bo min e, yardimayî tev ji tev tê xwestin ji min, ebdê min çi bixwaze ez ê bidimê de. Wextê ebd bêje fîza qale ihdina siratal mustaqîm siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn. Ya Rabbî me ser riya rast bimeşêne, riya wayê ku te ne'met li wa kirine. Te ne'met li wa kiriye ku îman pêxemberê te anîne, bûne tabi'ê pêxemberê te, bûne tabi'ê siddiqê ji îbadê te, bûne tabi'ê şehîd û saliha. Gayril mexdûbî aleyhim Di melpey riya wayê ku xezeb li wa bûye, bi ilmê xwe emel nekirine, hesed û kîbra wa bûye sebeb ku îman pêxember neanîne. Weleddallîn û ew ê ku ji riya heq winda bûne. Îbadet kirine ancix bi cehalet, ya Rabbî li pey riya wa me neşêne. Xweda dibê qal Allahu hada li ebdî ev ji ebdê min re ye we li ebdî ma sel ebdê min çi bixwaze ez ê bidimê de. Di va vê dua Fatihayê qismê se qismê ku aîdê ebdê ye Rabbê Izzetê însanê xistine sê qisim. Qismek jê Xwedê ni'met li wa kiriye, bûne tabi'ê pêxember û sidîq û şehîd û saliha, pey riya pêxember û sehabiya û li pey riya îbadê xwe îbadê Xwedayî salih diçin, ehl û neyê Xweda bi cî tênin, ji Xwedê ditirsin. Xwedê înşallah hê wa bû re heşr bike. Û qismekî jê jî xedeba Xwedê li wa bûye, ew ê ku bi ilmê xwe emel nakin. Ji bo wî qasî Rebbê Izzetê ji pêxemberê Xweda got, Ya Rebbî ez hiza xwe dikim bi te ji ilmekî bê menfeet. Çi Yehûdî bin, çi filah bin, çi misliman bin, gava bi ilmê xwe emel nekin, Gunehê wa mestir e, dibine misteheqê xezeba Xwedê. Xwedê min re muhafaze bike. Û yek jê jî qismekî jê jî ew ê ku îbadetê wa zehf e, xwendina wa zehf e ancak bêfehm in. Se Qur'anê ji serî heta binî dixwênê ancak weke ku însanekî li ber payîzî li ber darekî bisekinê û pelê wê hemî bênê xwarê û tiştek nakeve destê wî. Însanekî ku bêjê bê bera îbadetekî min bi qîmet, îbadetekî min meqbûl hebe gereke îlleh di beriya îbadet de xwendin hebe. Îbadet gereke ji bo Xwedê bê û li gorî Resûlê Xwedê bê. Lê înşeallah, înşeallah em ê Qur'ana Azîmuşşan em ê bielmin, em ê manayê fehm bikin. Di vê meha Remezanê de kî ji me Qur'an xwend bere îlleh meal hene nava wa Qur'an e dora wa meal e terceme ye bere îlleh Qur'ana xwe di mealekî de bixwînê. Yan jî gava ilmî erebî hebê erebiyayî hebê bere Qur'anekî ji vayê ku tefsîr dora wî de îlleh Qur'anê de wê wê Qur'anê de bixwînê. Wextê ku muqabele jî xwend ji seydayê xwe re bêjê seyda carna ayet na ji me re maneke bere fehma Qur'anê ji me re hasil bibê. Ev Qur'ana ku em dixwînin bere bere Qur'anekî bi fehm bê, bi tertîl bê, bere bi tedebur û xuşû bê. Rebbê Izzetê me teva mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.